xwezîne. Gêrasînga xwe li ser hev bide, wêşiyên ahînê êdî biguvêşe û birca dilê me ji lû be ronahî bike. Evînê me bike sêla xeman, bila derd li ser me bisincirin, bila vemirin, bila biherifin, bila têk biçin. Me ji sêdara xemgînî rizgar bike, bi şewata me şewatan ronahî bike. Darînê destê min bernade, ez jî lê dinirim û di awirên wê de nov dibim. Bi kolanê nemahs dibim, dimeşim û dimeşim, ji bêdengiya çavê wê bê ve tiştekî nabînim û nakîzim. Diranên kolanê nema ji min ve xuya didin. Min darînê gihande ber derî û xatir ji wê xwest û bi wê bê hişiyê ez jî meşiyam. Bi kolanê re dipeyivim, dar li min dergehînin, kedirên rêzkirî zincîra peyvan di min re parve dikin. Li dergehê şevê didim, li valahiya tariyê wêneyê dûrbûnê bilind dikim. Bi dûr dikevim, hilyên beravkirî, tikên li ser rûyê xakê diçikînin. Destê min ji dara ve nabe û dilê min koncalên derdkêşiyê dihejmêre. Axîna min strana xwe ya herdemî dibêje, şensê evînê ye, şensê evînê ye.